حمد ji Xuda re be, salat û selam li ser Resûlê Xuda be. Dibe carkê jin û mêrik hebûn. Hiç li hev nedikirin. Li ser tiştê ne tiştek mücadele dikirin, daîma şer dikirin, hero di malê de şer bû. Ji bo gower daîma huzûra wan tune nebû, dibe zilam qerara xwe da ji vî tiştê hanê aciz bû, got seba va tiştana aîlê herda jî ew jî dilê wan ji hevdû mabû, ew jî ji hev xeyidî bû. Dibe vî zilama bi halkî perîşan û bi moralkî nexweş, dibe însankî alim hebû, însankî tercûbelî bû, însankî millet ji xwe re pê dişêwirî, dibe çû ji wî însanê hanê re got. Mersela xwe jêr got, got dixwazim ez û pîreka xwe ji hev biqetin yanî hevdû berdin. Dibe wî însanê alim, ew însanê hanê ji wî zilamar wergot. Got artık tu ji pîreka xwe biqetîjî, got tu fêde li te nabe. Got çunkî hew emrê te mehikmaye. Got hema tu ji xwe re çi dikî bike. Dibe çaxak ew wî zilama vê şexaliya hanê bihîst, ket şoqê û muheyyer ma û rengî wî zer bû û dibe car di bi halkî perîşan hema zû ji ba wî alima derket û hat. Dibe li kîja aqrebayê xwe rast hat, bi wan re ştexilî artık bi wan re peyivî û got heqê xwe li me helal bikin û dibe hat ba pîreka xwe jî wa bi dilkî huzn û hem bi ştexalî û hem jî girî pê re ba kufleta xwe kir, got ey filan kes, got xatûn hela kawer vê dera. Got eqwa zemanê vayê em zewicîne, got me te ûzmîş kir, got me mêrantîkek xweşik ji te re nekir, got carna tiştê te yî got te dixwastin mişter nedikerî, got heqê xwe li me helal û me efû bik. Dibe pîreka wî jî çaxak govan ştexaliyê hanê jê bihîstin, berê hiç jê nebihîstibû, dibe got Subhanallah, Subhan ji te re bî ya Rabbî, got vî însanê hanê gelo çi pê hatiye û wer dibêje. Dibe di wê ana hanê de Xudayê Teala rehm avît dilê pîreka wî jî û dilê wê bi halê zilamê wê şewitî û wê jî ji zilamê xwe wergot. Got esil tu jî heqê xwe helal bik. Got sûcê min jî sûc ne sûcê te tenê ye. Got çaxak bêna te teng dibû, çaxak got tu mir dixeyîdî, ez jî li qarşî te radibûm, micarna şexaliyê te dikirin yek û du, got tu jî me efû bik, çimkî min jî te pir ûzmîş kiriye. û dibe her du bi hev re giriyan. Dibe dûr re ew wî zilamê hanê çû mala xezûrê xwe, aynê ji xesa xwe jîr got heqê xwe helal bik, heta niha min we ûzmîş kiriye û ji xezûrê xwe jî re got heqê xwe helal bik, heta niha min we ûzmîş kir, got me efû bikin, zûr dîlemîş kir. Dibe çaxak got zilam werkir, dibe pîreka wî jî aynê zemanda ew jî çû ba xesa xwe û ba xezûrê xwe, got heta niha me hûn jî rihetsiz kirin, heta niha em dihatin cem we bi dilkî nexweş em dihatin, em zûr dîlemîş dikin, hûn me efû bikin, dibe wê jî zûr dîlemîş kir û wan jî wê jî helaltî xwast
ji mala xezûrê xwe, zilamê wê jî dibe helaltî xwast ji mala xezûrê xwe û artıq dibe hiç hevdû üzmîş nedikirin. Ema dibe zilam ji pîreka xwe re nego wî alimê hanê wî zatê hanê ji min rigotî heta mehkê tê bimrî, vî tişta hîs ettirmîşî pîreka xwe nekir. Dibe zilam li bendeyê got mehek wî tije bibe, roja dijmêre, her rojî wî hindik man got wê meha wî tije bibe, dibe başbûna wî û helîmtiya wî û ehlaqî wî xweş daha zêde dibû. û dibe artıq ji xwe dest bi nimêja xwe jî kiribû, artıq tiştê xerab jî nedikirin, artıq bi şev nediçû qehwa nediçû dera li mala xwe, zemanê xwe yî boş dibe bi pîreka xwe re derbas dikir û bi şev ji xwe îbadet jî dikir, artıq xutba xwe îbadetê xwe ferz hiç axsatmîş nedikir. Subhanallah, dibe her diçû însankî ji bo got diraya Xwedayê xwe jî meşiya û bi wî şigirî dibe bêtir li ber çavê kufleta xwe jî şêrîn bû û kufleta wî jî dest xwar bi îbadetê xwe kir, aynê bi wî şigirî dibe kufleta wî jî li ber çavê wî şêrîn bû. Tam dibe bi wî şekilî zilam dibe meha wî tije bû. Subhanallah, dibe sî rojî wî qediya mehek wî qediya a gozê îja îro bimirim, ez ê sibê bimirim, nemir dibe wî got gelo belkî miyaniş fêm kiriye, got wî alimê hanê ji min gotiye yanî mehkê weya çend roja gotiye tê bimrî. Çend rojî wî jî dibe derbas bûn, dibe nemir. Dibe rabû ev wî zilamê hanê çû cem wî alimê hanê. Jê rigo got vay mehek min qediya û ez nemirim. Dibe wî alimê hanê got heyran mirina çi? Dibe wî zilama jê got heyran ez hatim cem te mi durûma xweşter got wî şigilî, got te ji min got emrê te mehek maye û got va mehek min zêde qediya jî got vayê ez nemirim. Dibe wî alima jê got ey birayê me, got normalde kes nikare garantiya sanyakê bide kesî. Yani got garantî ji emrê me re sanyakê tune deqakê tune em nizanin em ê kengî bimirin. Ema got mişter got tê mehek di bimrî di hundirê vê meha hanê de gelo te çir kir, yanî wa te fêm kir got emrê te mehek maye. Dibe wela ez xwe re vegeriyam û artıq me şer mer gişt her kir, dibe artıq heyatik me pir şêrîn pir xweş dest pê kiriye. Dibe wî alima jêr dibe. Dibe ez nizanim tê kengî bimrî, ema dibe tiştek ez zanim kesin tê rokê bimrî. Dibe wexda kesin tê rokê bimrî, wî însanê got zanî wê kesin bimire em giş zanin em ê kesin ji dunyayê re herin, dibe nelayiqi got vê heyata dunyayê geçîcî got di pê wê re mirin heye, seba tiştê ne tiştik got em di malê de şer derxin, got em huzûrsiziyê derxin, got em dilkî rihet nedin hev, dibe nehêjaye. Dibe got heyata we ana hûn jê memnûnin gelo, got wala em pir jê memnûnin. Got heyata me pir xweş derbas dibe. Dibe wî alima jêr got got dihadê her mala xwe û got wî şekilî dewam bike. Dibe wan her di însanê hanê yanî wê zilam û wî pîreka dibe wî şekilî heyata xwe dewam kirin û dibe zarokê wan jî çêbû û emirkî dirêj û bi xêr Xuda kir nisîbê wan. Gelî xwişk û birayê misilman, mersele hûn zanin giş ji çi ye? Mersele ji bo got em mirinê ji bîr dikin. Sankî wexda gêncik bi pîrekê re dizewuce ya pîrekek bi gênckî re dizewuce, sankî herkê ji wan mukemmel
تو خەتایە وان تونە سادەجە ئەو خەتایە قارشی دخوینە ئەو ژی خەتایە قارشی دخوینە و بووی شکلی هەر ڕۆ وەکوی ئورەنجێ گۆ دەفتەرا خۆ تژە بکوێ دەفتەرا تاڤینە دەفتەرک دێ کەس جوان سلگیە ناخە دەستێ خۆ و خەتایە خۆ سیل ناکە کەس جوان خۆ نەحەق نابینە کەس جوان ji ê qarşî re uzur dîlemîş nake kes jwan xwe xetalî nabîne sankî goj ê dir uzur dîlemîş bike dibe wê ji mir bive kêmanî bira zilamê min nebe wele pîreka me dêmekî neheq bû li ber me geriya pîrek dibe ez ber wî nagerim zilam jî dibe yaw ez zilamim ez ê çawa li ber pîrekê bigerim dibe bira pîreka me nebe zilamê min li ber me geriya yani sanki di niyeta wî li ber bigere wê biçûk bibe îşte veya yanişiye û mersele giş bo gome got em mirinê ji bîr dikin wexda got em bine em mirinê ji bîr dikin çi tê serê me wexda got mirin di bîra me de bi bê bine çawa çê dibe a dirî te ji bo got heyata me nel gor tiştê got Xuda û Resûlê Xuda xwastiye derbas dibe ji bo got huzûrê em di çerçeva dayra xeyrî îslamî de digerin esil huzûr di çerçeva dînê îslamê de ye ji bo got zilam û pîrek her du êvarî heta dereng şiyarin ferdê nimêj tune rojî tune tiştê îslamî di malê de tunin ji ber wê yekê dibe sebebê huzûrsiziyê yani ew huzûra wanî geçîcî dibe sebebê huzûrsiziyê ema wexdak daîma mirin di bîra me herda debe wexdak daîma em di rêya Xudayê xwe de bin ew huzûrsiziya geçîcî wê bibe sebebê huzûrek daîmî Xudayê Teala daîma mala me tije huzûr tije mutluluk tije bereket tije sihet afiyet sağlık bike û Xudayê Teala me we tev dibigerîne ji wan eşê ji wan jin û mêrê got cennetê qezenc dikin û aîla wan jî dibe aîlak cennetê mal hewa cennetê tê esmîş dike. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.